اللي موجود هو أن يجب أن تصدر براميل نفط بعدد معين، والإقليم يحصل 17% من الإنفاق. أنا التزمت أول 6 أشهر من عام 2015، التزمت، وحتى ال6 أشهر الثانية التزمت. حطينا معادلة، أنت تقدم نسبة من النفط، تقدم النفط تحصل على النسبة، إذا ما قدمت النفط، النسبة يعتمد على تقديم النفط. ما سلمه الإقليم ل6 أشهر الأولى بحدود 50% مما اتفق عليه في الموازنة، ولهذا حصل على تمويل بنفس النسبة، يعني هذا عدالة. Derbarê kombûna duhî ya civata nûneran ku Heyder Ebadî tê de berhev bûbû, endamekê civata nûnerên Iraqê aşkera diketin ku serokwezîrên Iraqê ji sozeka berê peşîman bûye û divêtin hemî wezîran biguherîtin. Zana Rostayê endamê civata nûnerên Iraqê li peycê xwe yê taybet li tora civakiya Facebookê nivîsiye, duhî 200 endaman navê xwe bo danûstandinê nivîsîbûn, belê bi tenê serokên frakisyonan şiyan baxvin. Zana Rostayî dibêjît jî, ew ez lê têgehiştîm bo pareyê genimê cotyaran çi çareseriyek diyar nekir û çi sozek jî neda. Pirsa pareyê nafta herêmê azrandin û êxiste bin guman û pirsyarê. Ebadî aşkera kiriye, jimare li benderê Ceyhan dêgehîte destê me û dizanîn herêmê çend firotiye. Belê kes nizanîn ew parê naftê kî ve diçîtin. Rostayê ew çende jî berçav kiriye ku Ebadî tevaya pirsên herêmê bi pareyê naftê ve girêdayne, çi mûçeyê pêşmergê bîtin yan pişka 17 ji sedeya herêmê bîtin yan jî pişka herêmê ji qeyrên nêvdewletî bîtin. Zêdebarî wê yekê jî Ebadî divêtin tevaya wezîrên kabînan xwe biguherîtin.